Me behsa koçbera dikir temaşevanên hêja koçberên Efrînê bi rastî li bende ne. Yanî ne tenê ew yê Serêkaniyê û yê Girê Spî jî li kampan dimînin. Dibêjin ku em dixwazin vegerin cî warê xwe. Lê şert e ku kesên jiyana wan dixin metirsiyê gerek li wê derê nemînin. Ew gotina devê wan e. Ji ber heta niha jî binpêkirin li wê derê berdewam e. Lewra dibêjin ku ew dixwazin bi lez lihevkirinek çêbibe, ew komên çete yên ku li wê derê ne binpêkirinan dikin derkevin, qene karibin vegerin cî warê xwe. Bi xwe em wek miletê indir koçberên Efrînê derbozên dir şeheba bîne û em derbozên dir teb xwe jî bîn. Hir em jiyan di vir de jiyan dikin dindir teb xwe de dindir komîna de wek miletê Efrînê wek miletê şeheba di vir de jiyan pir zehmet e. Yani em dibîn heger vegerek zû were çêkirin yani vegerek were çêkirin vegerek serbilindî. Ne em bibîn deme em vegerîn wek berê em dibin ala xêrî xwe de jiyan bikin di nir Efrînê de em vê qebîl nakin. Hir û li vir em jiyan dikin. Em dixwazin gelê Efrînê zû vegere li ser axa xwe, zû vegere ciarê xwe. Demê em vegerin jî welatê me dagirker ji wir derkevin herin em jiyanek wek berê di nir Efrînê de jiyan bikin ser bi xwe. Disa em ban dikin. Em ban dewletê navnetewî dikin em zî vegerin ciarê xwe û bin ala xwe de bin rengê xwe de û seroketiyê dindir heps û zîndan re derxînin û di bin alekê de em derkevin Efrînê.